Gel Xatû Kavîn Şêx Seîd endama Parlemanê Iraqê ku dê ji Duhokê gel me de be bên behs bikin. Kavîn xan gelek spas ku gel me de ne. Şox Cafir taybetî jî endama Komîteya Partiyê jî maje pê kir. Gelek alî li Bexdayê hene. Hewlên wan bo dirustkirina kêşeyane nevên rêkeftin bêne kirin gel Herêma Kurdistanê de. Aha ew eqliyeta heyî li Bexda bo çi heye? Çimkî hîn jî li Bexdayê ne. Karit gel aliyên siyasiyên Şîe û Sinniyên Bexdayê dikin. Bo çi ev eqliyete heye? Çi cara nevên rêkeftin bêne kirin gel herêmê? Zor spas, silav bo te û bo hemî bînerên Kurdistan 24. Mixabinî ve ev e bo eger tu li mêjoyê bizivirî eva ew mêjoya me Kurda digel hikûmeta Îtîhadî digel Iraqê hey hemî deman hewl daye ku zulm û zordariyê li Kurda bikin. Çi layenên Sunî çi layenên Şîî hemî deman demê deselat li layenê Sunî ewan katê wextê rejêma Sedamê ewa hewl daye ku Kurda nehêlin wekî zor caran Enfal çêbîne, zor cara terîf hatiye kirin, Kurd kirîne derê, Ereb înayne cihê wan. Ev rûke eger tu Bexdayê layenê Şîî ew ê deselatdar e li hikûmeta Îtîhadî. Teman dem de mixabinî ve ev rûke em li 2025 ê. Heta nuha ew yê tehdaya ku zor li Herêma Kurdistanê dikin û li maf û hiqûqê wê dikin. Em wek Kurd gelek kêşa li gel hikûmeta Îtîhadî dibînîn. Mixabinî ve ev e jî zivrî dibû me ke em Kurd êkdest nîn li Bexda. Bi tenê layenê partiye cenabê Serokî wek bi tenê Partî li wê rê îş naket, belku li maf û yê hemî Kurd a daxwaz diketin li hikûmeta Îtîhadî ku ev rûke em Herêma Kurdistanê qewerayeka ya serxwe bîn anku ya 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 hêz bîn hemî deman. Belê ev layenê dît harîkar nînin zorbey caran ev em bo çi tekîdî li ser hindê dikin demê xelkek çîte ser sindoqê dengdanê Em hat deyn ku kesên hosa jê bigirin ku sibahî li Bexda li mafê wa bigerîtin. Ev kesanê dî hin deloyanê dî wekî min bo te diyar kirî bi mixabinî ve ev rike çin ye dîfaê ji Filistînê dikin. Her çend e em dijî hindê ne tehdayî li çi kesa bihête kirin bes ev rike em yê bi mafê Herêma Kurdistanê tax bîn. Divê di wê re em yekdest bîn. Hin deloyanê dî çin hem Kurd in çin digel Ehzabê Şîî dijayetiya Herêma Kurdistanê dikin. Ev jî bi mixabinî ve herêmê em nav Kurdistanê gileya xwe bikîn beriya Bexdayê. Baş e hîn ji weke partî nûnerên partî li Bexdayê çi hewlekê din aliyên navxweyên Herêma Kurdistanê heta li Bexdayê jî yek deng bin da ku dergehekê wisa bû aliyê beramber neyête vekirin li dijî me pirawestin. Zor rast e me ev rûke kêşeyên zor navxweyî de hene paşîn ke li hikûmeta îtîhadî dest pê dikin. Wekî ev rûke me muwazine dest pê kirî. Ev rûke mûçe nahên zor tehdaya li herêmê dikirît em eger her bîdayetê êk dest bayne hin de layenê di kurdî daxwaz kiriye ku ev mûçe biçine ser Hikûmeta Îtîhadî ve ewa layena jî ekîd meremên xwe yê heynê taybet kanê ew çi rêkeftin digel layenê Şîî kirîne ku ev rûke ev mûçe biçîte ser Hikûmeta Îtîhadî da sibahî em wek herêm kevîne destê wan û hemî gava wek karteyeka zextî beramberî me vî mûçey bi kar bînin. Heta nûke jî ya berdewam e bes ev ger em Ev tiştê mayî jî dest wa bixîn min bawer e dê zor zor zeîf bîn û ev herêma me hinde sale bo xebat kirî me hinde sal hinde şehîd pê dayn em ev rûke ji dest bideyn. Lewma nê hewlê di me yê zor em ser hindê daxuyî ne. Ev rûke sipasiya Herêma Kurdistanê dikeyn ku xweragiriyeka baş ya kirî. Her çend me çendîn cara daxwaza mafê wan kiriye bes wek hink hikûmeta îtîhadî ev rûkeb bi şêweyekê diyar û bi elen yê xelkekê Herêma Kurdistanê mûçê we dibirîtin. Ev e jî çi çi layen, çi ayîn, çi cihet qebîl nakin ev rûke ev zulma tête kirin. Fermanber e, mafê xwe divêt wekî ew zorbey caran dê diyar ken kesên Kurd wekî û şayesteyên darayên Herêma Kurdistanê. Ev rike jî em çaverêyî civîna civata nerên Iraqê ne ka dê çi biryarekê te dan. Taybetî bû pirsa şayesteyên darayî, meaşî, mûçeyê fermanberan. Pîver divê çi bit? Destûr. Yasa gel da yan jî rêkeftinên pêşwexte kîş ke kîş pêngava divêt hikûmeta Herêma Kurdistanê wextê şand têne hindartin şand têne herêmê jî çi aliyek pîver bin rêkeftinên ku têne kirin yan jî dîsa biçîne ser yasa û destûr. Divê tevjûke li hemî layena yasa û destûr ew pîverek bîtin bes mixabinî ve eger evrûke Hikûmeta Îtîhadiyê harîkar ba em evrûke nediketîne di navbeyna we li çendîn rêkeftina çendîn cara me seredana weke hikûmeta herêmê seredana Bexda kiriye da ku evî mûçey xelkê yanî mafê xelkê herêmê ye bizivirînin. Lewma nê bi reya min evrûke eger layenekê dî yê bihêz Demê rêkeftin tête kirin, hikûmeteka nî tête pêkînan, divêt layenekê bihêz hazir bît wekî UN e, ev dewletên bihêz in wek dê bêjîn wek keseke kesenê layenê sê hazir bibîtin ku ev rêkeftine dema bête kirin hikûmeta Îtîhadî digel Herêma Kurdistanê ewan mafên wa bo bi zivirînîtin wekî şahidhalek hazir bibît çunkî hindî me dîtiye Hikûmeta Îtîhadî ne harîkar e. Demê hikûmeta çûyî Kazimî reîs wizara bû. Ser demê wî jî çendîn cara ewî zulm li Herêma Kurdistanê kiriye, çendîn mûçê dwa birîne, ne hinartîne. Ev rûke demê nemay rinştiya xariyê zivriye ve ku wek dîaya întîxabî dibêjtin em dê mafê Herêmê Kurdistanê axivîn. Ev rûke berêz Mihemed Şiya. Wek em herêm gel rastîn me çendîn piştevanî lê kiriye bes wek em bînîn ev rûke ew jî bi şêweyeke rast û dirist gel Herêma Kurdistanê ne rastiyaye û mafên wa bi wa bi rast û dirustî nehinartîne. Bi wan ji ev muwazina vê carê hatî bi mezintirîn muwazine bo Iraqê hatî. Wek salane 153 milyar dolar bû her salekê danaye. Li heyva li heyva şeş demê 2023 me teswît li ser kirî ew muwazine hatî pişkek bo Herêma Kurdistanê ya firê kirî ev êndî ne hinardîne. Her wisa gileyî yanî ne bes nik me hene nik wa bi xwe jî hene muwazina 2024 ê nehinartiye ya 2025 ê ev e manga heft e heta nûke hêjta nehinartiye. Baş. Lewmanê me gileyên zor ji Bexda hene li Evrike Eger eger ho sabit taybetî jî çi bête kirin rêkeftineke konkrîtî bête kirin. Yasa û destûr hatine binpêkirin çikî hemî gavayên weke partî jê maje pê dikin ji aliyê Bexdayê ve destûr hatiye binpêkirin. Rêkeftin jî nayêne cêbicêkirin. Nûke di vê qonaxê de çi pêtiviye bête kirin? Rêkeftinek bi bête îmza kirin û pabend bin. Mixabinî ve em çica nabînin ew pabend in. Yanî me çica barî bi wê rêkeftinê nîne ev rike ya digel Bexda tête kirin. Hemî gavan ewa ya hewl day mafê xwe werbigirin bes wek Herêma Kurdistanê yê di wan nehinartîne. Bo nimûne bûca Herêma Kurdistanê 12.6 firê dikin. Ev e jî wek zulmeke li Herêma Kurdistanê tête kirin çunkî li demê tedada sukanî hatiye kirin li Evrûke pitirî 14 sedê eleses bo tedada niya hatiye kirin dê 14 sedê denê bes ev e jî hem kêm e çunkî li demê hejmartin hatiye kirin Herêma Kurdistanê zorbey devera daxil nekirin. Bo nimûne kelekçî ye, me alozî dîtin xelkê li Sêmêlê ye, li çendîn devera me alozî dîtin ew amîrên an ew iPadê di wa hinartîn ewan kar nekirin. Lewma nê vê çendê ve jî ew 14 sedê ew jî ya kêm e wek rêjeyekê bo Herêma Kurdistanê firêkin. Yanî her çend e nisbeya dane ye bes wê nisbê jî nahinêrin ku ev rike em wek Herêma Kurdistanê xwe bi rêve beyn. Çendîn cara ew dê gileyê ji Herêma Kurdistanê ke em dê bêjin Kurdistan ne ya pabend e. Belê em wek herêm me hemî gavan gel wan em dirawsiyayne çi babetê naftê bi tenê me madda 12 wek Herêma Kurdistanê me xîlaf ser hebû me daxwaz kiriye ku tedîla Wî madeyê bête kirin çinkî eger tu Bexdayê layenê cinûbî ewan demê bermîleka gazê derêxin ferqeş wekî Herêma Kurdistanê yê tu deştin bi sanahîtir têne derhênan bes wek Herêma Kurdistanê ew hing dizanin devereka sexeriye ya çira neşên bi sanahî wê neftê derêxin lewma nê me daxwaz kiriye bihayê bermîlê zêdetir bihê çinkî ev kompanî li wêrê xisaret bin şûl nakin. Her çende hikûmeta Îtîhadî ev rikewe li me kiriye ku demê 2014 wextê DAIŞ ewan mûçê Herêma Kurdistanê birîn, em neçar kirîn em naftê bifiroşîn. Piştî hingê demê dît Herêma Kurdistanê ya istiqrareka baş bînîtin, avahiyeka baş ya destpêkirî yê mafê xwe yê werdigirin, careka dî tehdayî lê kiriye ve rêgirî lê girtiye ku ew wê naftê careka dî bifiroşin. Her çend e hikûmeta Iraqê ev rûke ev pitirî 25,000 dolara ya xisaret e bo vê nehinardina naftê anku ne bes li Herêma Kurdistanê zararmend e. Belê hinde layenê dî ev rûke yê zextê li Iraqê dikin, mixabinî ve Iraqê ev rûke destûriyeta xwe nemaye. Eger tu Bexdayê her çar salan yê xwe hazir dikin bo hilbijartina û hinde kesanê dî têne ser hukmî. Ev kesanê dihên her hizbek ev rûke eger tu Bexdayê hizba Malikî ye, hizba Sadrî ye, hizba Qeys Xezelî ye ev hemî girêdayî ne layenên derve. Her welatekî bi xwe hizbeka jê girtî ev rûke li herêma li Iraqê kar diket. Lemanê em mecbûr în ev rûke xwe bi hêz bêxîn û xwe bi layenekê bi hêz ve girê deyn da ku em qebîl nekin ev rûke mafên me bikevîte destên hikûmeta îtîhadî de wekî.